Di her kawdanekê de hewelatî tûşî arîşa dibin û di her qeyranekê de bi tenê xelkê hejar tûşî nexweşiya dibin. Bo kêmkirina qerzê Iraqê hewelatî yên Iraqî bûne qurbanî. Bêbihakirina dînarê Iraqî beramber dolarî da ku bişêt qerzên xwe pê bidet, hewelatî tûşî nexweşiya kirin. Taybet ew hewelatiyên ew ên qistê domdirêj heyîn û qistên wan bi dolarî dihêne dan. Bilindbûna bihayê dolarî gelek gelek hate kirin ya li hemî xelkê kirî. Taybet texa hejar em bêjîn. Çimkî rastî jî wa gelek neçarî bi xwe qista dikin, şev sal dikin û wî demê wa qist kirîn dolar bi nimûne bi 120 ta bû. Nû ke mecbûr im 148 ta ye û neçar in jî û nebûna nebûna ratibê jî êca hema tesîra li hejara kirî. Taban gelek tesîrî kirî. Pora xwe kêm e, dolar jî gelek giran bûye. Ev ê qist ser min di çend şevê qistî detin. Û ratib jî ne ku ratibê diristin jî nîv ratib e. Nîv ratibî modê kişê van qisa dedin gelek tesîr alemê bî. Berzbûna dolarî kartîkirin li bazar îş kiriye ku bi rêjeka berçav kerestên pêtiviyên jiyanê ya rojane berev berzbûnê çûye her dîsan bi tenê hewelatiyên asayî tûşî arîşa bûyne. Berî nûke tişt me bi dînoriyê kirî. Nûke dê çî dibîjê mesela bitlekê kolayê bi çendê yan bitlekê avê bi çendê yan filan filan heta dîmayekê ka çi mewad hebe disîge dê te de dolar ye. Yani nizanim heta nûke tacirê me bo çî porê porê me bixwe bête xwe bête me bixwe. Yani em Iraqî ne û Kurdistanî ne û em li vêre cî ne ve porê me birê me re bo çî porê me ne bêjte me dê bo çî dolarî bêjte. Piştî ev lêbirîna mûçe hatiye kirin sedê 21ê û dolar berev bilind vebûnê çûy kartêkirine ku gelek mezin ya ser hawlatiyê Kurd hatiye kirin. Ew jî sedê 21 tête birîn mûçê wan. Li vê li vê noqtê ew hawlatiye me neşêtin qistê xwe bide şermê ji kompanya diketin. Gîrokirina mûçeyan û dana mûçeyan bê lêbirîn û bilindbûna dolarî baca wan hewelatî didin. Berpirs û dewlemend her age li hîç qeyranekê nîne. Renge bi wan ev qeyrane di qazanca wan de bît. Esam Abdurehman, Badînan, Amêdiyê.